Bernamê pêşeng. Zanayên misilmana lê serdemê xîlafetên îslamî binaxê her zanistekî pêşkeftî danaye. Pêşkeftina evroya cîhanî li ser binaxê hizr û dahênanên wan berhem hatiye. Bernamê pêşeng dê serbûra dahênanên zanayên misilman dê biyavên cuda bi we dete diyarkirin. Bernamê pêşeng ji pêşkêşkirina Şêrwan Ebdullah. Bismillah, elhamdulillah, wesalat weselamu ala rasulillah, rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hin gû bin. Xweşhal û bextewerîn xeleke ku dil bernamê pêşeng gihiştîne êk. Di xelekên borî de me behsê êk li zana û dahênerê di mezinê di me misilmanan kir di dîrokê de bi navê Bediuzzeman el Cezerî. Ku me behs kir Cezerî yê navûdeng e babê endazyariya mîkanîkê û babê robotan ku yekemîn kes e dîrokê de rat bîtin bi çêkirina robotan li ser şêwê mirovan. Me behsê rolê wî yê karîger kir li pêş êxistina zanistî û taybetî zanistê endazyariya mîkanîkî de kir û me behs kir ev dahênanê wî encam day ev rûkê dibîne binaxeyek bo pêşkeftina astê zanistî û teknolojî û pîşesazî û çêkirina amêrê di veguhastinê de û heta dîmahiyê rolekê gelekî karîger û xizmeteke mezin pêşkêşî mirovayetiyê kir. Xwedê hez ketin di vê xelekê de dihên behsê êkil zana û dahêner û pêşengên diyên me misilmanan kên ê dîrokê de ku dahênan û vedîtinêt wî karîgeriyeke mezin hêla li ser cîhanê û xizmetek û mifayekê zor gihande mirovayetiyê. Ew îş zanayê navdar Cabirê kurê Heyan e. Damezrênerê binemayên zanistê kîmyaya hevçerx. Cabir yê nav û deng e babê kîmyayê û şêx û mezinê kîmyazanan. Cabir di van zanistê tenê de yê şareza û zîrek û lêhatî ye. Zanistê kîmyayê, zanistê feleknasiyê, zanistê endazyariyê, zanistê kanzayan, zanistê felsefê, herdîsan zanistê pizîşkê û zanistê seydeliyê an bijîn dermansaziyê. Cabir tê de nasîn ku yekemîn kes e di dîrokê de rat bîtin zanistê kîmyayê bi şêweyekî kirdarî bi kar tînîtin. Belê li çerxê çardê de pertûkên Cabirê kurê Heyan e Girîngtirîn jêderên xwendina zanistên kîmyayê bîn û pitirhemiyan kar tê kirin li ser kêşî û pêşveçûna hizra zanistî kir li Rojhelatê û Rojavayê û çendîn vekulûn û berhemên wî têne wergêran bo ser zimanên cîhanî li mîna zimanê Îngilîziyê. Her dîsan li Rojavayê Cabir yê navûdeng e bi Gêber û Yêber bi van du nava tête niyasîn li Rojavayê. Zana li bara Cabirî çi dibêjin? Li wan Ebûbekrê Razî dibêjîtin Cabir sirr el esrar e, nihêniya nihêniyan e û dibêjîtin li wan zanayê erebê bilîmet e ku êkemîn kes e raîd û pêşengê zanistê kîmyayê. Her wexto feylesûfê îngilîzî Fransîs Bîkon dibêjîtin Cabirê kurê Heyan e êkemîn kes e zanistê kîmyayê fêrê xelkî kirê û gihande cîhanê, ew babê kîmyayê ye. Herwatof kîmyazanê Fransî Marsîlan Bîrtîlo dibêjîtin Cabir di kîmyayê de wekî Aristû e di zanistê mentiqê de. Belê rêzdaran biçîne ser jiyana vî zanayê mezin. Navê wî yê timam Cabirê kurê Heyan e kurê Ebdullayê Ezedî ye. Li sala 101 mişextî beramber 721 zayînî hatiye ser dinyayê û hindek bûçûn dibêjin sala 117 mişextî beramber 737 zayînî hatiye ser dinyayê. Her wetuf li ser cihê peydabîna wî ji bûçûnên cudayê tên ku hindek dibêjin li bajêrê Heran ku ev bajêre dikevîte di nav sinûrên Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojava de hatiye ser dinyayê û hindekî dî dibêjin li bajêrê Tosê li Xurasana Îranê hatiye ser dinyayê. Û hindekî dî dibêjin li bajarê Kufel, Iraqê yê hatiye ser dinyayê. Belê wekî her xelkekê mala Cabirwan li bajarekê tête veguhastin bo bajarekê dî. Li bajarê Kufe babê wî Heyan êk li kesên giyanasên bi nav û deng e di vî bajarî de. Dikanekê bi xwe dadinêtin û giya dermanên siruştî difiroşîte xelkê. Cabiriş li zarokîniya xwe digel babê xwe di vê dikana henê de kar diketin. Gelek caran da têbîniya bavê xwe ketin ka çawa serê deriyê digel nexweşa û gel xelkî diketin. Ku tên daxwaza giya dermanên siruştî û daxwaza dermanî dikin bo çareseriya êş û derdên xwe. Û gelek caraş wextê ev giya dermanê tenê têkelî ê dikirin dakene dermanek bo bijîn çareserkirina êşekê. Babî da bêjte cabirî filan giyay bo min hindê bîne, giyaya hinê hindê bîne, her êkê bireka diyarîkirî û digel bireka rînî da têkel ket û dakete derman. Li vê rê gelek cara pisyar bo Cabirî çêdibîn lewma pisyara bavê xwe dikir ka boçî em vî giyayey hindê bi kar tînîn giyayê henê vê birê bi kar tînîn û em hindê bijîn zeytî bi kar tînîn. Ev pisyarê tenê li bavê xwe dikirin. Teb'en bavê wî jî ne têlan ev pisyarê Cabirî bê bersiv bimînin. Ber hindê de bersiva Cabirî detin de bêjîtin kurê min her giyayekê mifayekê xwe yê heyî û filan giyay Hindek madê jehrawî yê di nav de heyn. Rêja jehrê di vî giyayê henê de ya zûr e. Eger em vî giyayê di nav dermanî de rêjeyeka zûr bi kar bînîn, şîna çareseriya êşên xelkî biketin dê bîte egerek bo mirina xelkî û bo jehrkirina xelkî. Ber hindê em her êkê birayeka diyarîkirî bi kar tînîn. Li vêre bo cabirî bijîn. Viyan û hejîkirin bo vî karê henê peyda dibîtin, karê têkelkirina giya dermanan û çêkirina bijîn dermanan bo çareserkiriya êş û derdên xelkê. Ev dikana babê wî bîte ezmûnek û destpêkek bo ayîndeyeke mezin, ayîndeyekî geş ku çaverê cabirî biketin. Hêdî hêdî zanist û zanîn di çavê cabirî de mezin bin û Hejêkirina wê diçîte dilê Cabirî de. Piştî çend salan bavê Cabirî emrê Xwedê diketin û Cabir têtin biryarê detin ku bajêrê Kufe bi cih bêlîtin û berev bajêrê Yemenê ve biçîtin. Êk li hevalî twî dibêjtê boçî dê bajêrê Kufe bi cih hêlê ya Cabir. Cabirî jî bêjtê dê çim bi karê bazirganiyê û giya dermanên siruştî gerêm bo vî karê henê ez dê bajêrê Kufe bi cih hêlim. Ew jî dibêjte ez bawer nakim tu tenê bo vî karê henê vî bajêrey bi cih bihêlî. Çunkî vî bajêrey ji da ev bazirganiya henê ya berbilav e û tu yê bazirganiya xwe dikey. Bêjîtin belê diyar e nihêniyek ya di vê derçûna te de hey. Îna Cabir bersiva hevalê xwe detin bêjîtin belê nihêniyek ya di geşta min de hey, ewîş ew e dîvçûn û daxwazkirina zanistî û zanînê ye. Ez hez kim pitir zanistî li xwe kom bikim. Eger ez li Kufe bimînim dê tenê berê min li bazirganiya min bîtin û pîşeya bavê min bîtin û ez gelek di pê vehême mijîlkirin û min dem nabîtin ez dîvçûna zanistî bikim. Ber hindê min divêtin ez qesta bajêrê Yemenê bikem ku pitir ez zanayan bibînim û zanist û zanînê li xwe kom bikem. Her dîsan dişêm berdewamî ji deme karê bazirganiya xwe û pîşeya bavê xwe. Ber hindê qesta bajêrê Yemenê diketin. Li wêrêj berdewamiyê dete pîşeya bavê xwe karê giyadermanên siruştî li dikanekê dadinêtin û di xizmeta xelkî de dibîtin. Digel hindêj gelek wextê xwe dete hindê ku beşdarî di kur û semînarê zanayan de biketin û li wêrê fêrî gelek zanistan bîtin. Li wan zanistê Quranê û fermûdê û zanistê şerîetî û fiqhî û van babetê dînî û şerîetî fêr dibîtin û digel hindêj çavê wî bi gelek zanayên dîtir dikevîtin. Li wan zanayê ku caber çîte def û çavê wî vê dikevin, zana herbê hîmyerî ye ku yê şaraza ye di zimanî de û zanistê Quranê de û zanistê jimêryariyê û bîrkariyê de. Cabir ev mawê ku li Yemenê dimînîtin bîte qutabî li dev vî zanayê henê. Li gelek zanistî li vî zanay werdigirîtin. Li wan di biyavê zimanî de, di biyavê Quranê de û bara pitirê zanist di biyavê jimêryarî û bîrkariyê de ku şarazayeka zor di vî zanistê henê de Cabirî hişta peyda nekiribî li dev vî zanê henê bijîn zanistekê baş wergirt û danûstandinên zanistî digel vî zanay encam dan. Maweyekê li bajêrê Yemenê dimînîtin û careka dî Cabir zivrî teve qest kete bajêrê Kufe. Li wêrê berdewamiyê dete pîşeya bavê xwe karê giyadermanên siruştî û digel hindêj çunkî zanistek û zanîneka zor ya berfire bi dest xwe êxist piştî ku li Yemenê zivriye ve pitir têbîniya gorankariyê siruştî dikirin di jiyana xwe de û hêdî hêdî roj bi rojê zanistî wî berfireh dibî û navûdengê wî di nav xelkî de berbelav dibîn. Li serdemê Ebasiyan. Xelîfe Harûn Reşîd wezîrê wî Ceferê Bermekî radbîtin Cabirî wek pizîşk dete karî û bi karê pizîşkiyê ji radbîtin bo çendîn sala karê pizîşkiyê diketin bo xelkî û çareseriya êş û derdên xelkî diketin taybetî serbazan di wî demî de. Belê çunkî li dev Cabirî hejêkirineka zêde ya hey bo zanistê kîmyayê û bo encamdana taqîkirina û têkelkirina madan bo vî zanistê henê radbîtin rojekê daxwazê li wezîr Ceferê Bermekî diketin bêjîtin ya wezîr ez hez dikem pitir di biyavê zanistê kîmyayê û taqîkirinên zanistî de kar bikem min nevêtin ez berdewamiyê bideme karê pizîşkê. Wezîr Ceferê Bermekî razî bîtin li ser daxwaziya Cabirî dibêjîtin madem te divêtin Di kîmyayê de û vî zanistê henê de pitir rolê xwe bibînî û zanistê li xwe kom bikey, ez ê razî me û dê seydayekê û zanayekî nîşan te dem here defwî dê şêy mifayekê zor bi xwe lê wergirê. Ewîş Îmam Ce'fer Sadiq e, evê ku di biyavê kîmyayê de şarazayeka zor hey. Berhindê xweşhal bîtin Cabir li ser vê çenda henê û qesda vî zanayê mezin ketin Ce'ferê Sadiq û li defwî zanistekê zor di biyavê kîmyayê de kom diketin û her taqîkirineka Cabir encam didetin qesda vî zanayê henê diketin û danûstandinê li ser wan taqîkirina wan ezmûnê ku Cabir dest xwe vetînîtin danûstandina li ser dikin û vî zanê henê ji xizmeteka zor Gihande Cabirê kurê Heyan e. Belê rêzdaran, zanistê kîmyayê di wî serdemî de yê berniyaz bî bi xîmya. Li ber vê çendê digotê xîmya çunkî sihr û cadûgerî û xeyal û efsane û xurafatê kelî vî zanistê henê giring û mifadar kiribî. Xelkekê rastiya vî zanisteyê nedizanî. Heta bi qenciya Cabirê kurê Heyanê hat zanistê kîmyayê El van xurafat û efsaneyê di mêşkê xelkî de rizgar kir û kire zanistekê serbexwe bi rêka taqîkirinê zanistî. Taqîgehekê dad mezrîntin û tê de kar li ser madeyê diketin û madan têkelî êk diketin û taqîkirinê xwe encam didetin û rastiya gelek mada dibîn teve. Gelek cara Cabir yê taqîgehê ve xelkekî da qest ketê da bêjîtin Cabir meş fêr û vî karê henê bike da em axê û qurê bikeyne zêr. Yan da em maddê îksîril heyat bibîneve û da em çi cara di vê jiyanê de nemirîn û herdem sax bîn. Cabir da bişte vê xelkey eve hindek xeyal in, hindek efsane ne, hindek xurafat in. Ev zaniste yê dîr e li van xurafatan, van xeyalata. Eger qur û axî ji bibine zêr naçê bîtin, çunkî dê komelgeh ev vê çenda henê dê îflêj bîtin. Eger xelkek hemî biye xudan zêr û zîv û mal û milkekê zor û zengîn bê, kes nabît kar biketin û da bêjîtin eve xeyalat in û çi heqîqet bo vî tişte hinê nîne ku qur û ax bibine zêr yan madê îksîril heyat ku xelkek bibîn teve û heta heta di vê jiyanê de bimînîtin. Belê vî şikley cabirê caba bersivêt xelkê da û şiya bi taqîkirinêt xwe li ser madey û têkelkirina madan dîtneva bijîn madê dinî û dahênanê mezin ev vê taqîgehenê de encam dan cabirî şiya bi taqîkirinêt xwe zanistê kîmyayê li van xurafata û efsaneyê wî serdemî rizgar biketin ber hindê dibêjinê babê kîmyayê. Cabirî pitiriya demê xwe dane taqîgeha xwe û di nav taqîgeha xwe de gelek made têkelê êk dikirin û gelek taqîkirin encam didan. Di dîtina wê de tu çend taqîkirinan encam bidey dê hind heqîqeta tiştî bo te diyar bîtin. Di jiyana xwe de gelek mada dibînî te ve têbîna gelek mada diketin. Li wan madê qelewiyat, madê tirşî û madê tiftî ku di biyavê kuştukalê de gelek giring in, biyavê dermansaziyê de gelek giring in. Evroke cotyarê me mada bi kar tînît bo navbirina adey û bo qelewkirina berhemê xwe ev madê tenê gelek li wan madeyan cabirî têbînî kirin û dîtine ve. Li wan madê dîtiye ve madê duanoksîdî mengenîz ku rabî vî madey şîşe dirist kir bo yekemîn car ê dîrokê de. Belê gelek dahînanî cabir encam didetin. Li wan dirustkirina amêrê elembîq bo amêrê dilopandinê bo vavartin yan lêkcudakirina maden evroka taybetî biyavê pîşesaziyê de wekî biyavê înanederan nefta reş ku ev mişteqat û ev berhemê ku li vê nefta reş dirust bin hemî bi rêka vî amêrê ku cabirî dahênay dest me dikevin û em mifadar bîn lê. Ava zêrî, ava melekî, sabîna hişik gelek dahênanê dê cabirî di jiyana xwe de encam dan. Xwedê hez ketin di xeleke bêh de dê bi têr û teseltir hîn behsê van dahênanê cabirî keyn û dê behsê hindê ji keyn ka çawa xelkekî nezan li bajêrê Kufe de xelet li karê cabirî gehiştin di nav vê taqîgeha henê de ewan hizir kir ku karê sihrê û cadûgeriyê diketin yê peywendî digel cinna girê detin ber hindê rad bin bijîn pîlanê digerin û tohmeta bo cabirî dirust kin û rad bin. Da Cabirê li nav biben û taqîkirina wê bişewitînin û bisozin. Xwedê hez ketin xeleka bê da dê pitir hîne li ser van babetê tenê û dahênan û rolê Cabirê di pêşêxistina zanistê kîmyayê de. Belê rêzdaran heta xelekeka dî bimînin şad û bextewer.